Piştî girtina hevşaredarên Amedê, dewletê desta ser şaredariyan. Kampa Êzidiyan a ku girêdayê şaredariya Yenîşehîrê bû, niha bi qeymeqamiyê ve hat girêdan. Her wiha kemp di kontrola saziya hewargihandinê Afadê da ye. Ji ber rewşa nû niha nailin ku rojnamevan bikevin kempê û bi awareyan re reportajan bikin. Rêveberên kampê rê nedan ku em bi rûniştvanan re biaxivin. Lê awareyên kampê xwestin rewşa xwe bînin ziman û banga alîkariyê kirin. Cihê xweş bû, cihê me gelekî xweş bû. Milbayek bûn, em 1205 kesîl vê derê bûn, em bi dilê xwe bûn. Ev der me weke nas kiriye, ev dere xweş e, me dî bimî. Xwedê kepêtî baştir jî me em li vê de ne me ev dîtiye û me ev nas kiriye, ey dîtiyê hebin ha baştir jî vê em nizanin. Bes me ev dîtiye em zanin ev ji me re em mirteh hûn heta kem li vê derê ne. Parlamentera HDP Feleknaz Uca, rewşa awareyên kampa li Amedê li parlemenê anî rojevê û serokwezîr pirs kir bê ka bi rastî kamp ê bêvala kirin yan na û anî ziman ku ji îro şinda rewşa awareyên êzidî wê çabe. Ev şê sala em li vê kampê deyna, em mirtah bûn, wekeka em li şingalê bin. Uca wê me bin em nizanî wê me bine kê dirê. Wî xwedê me divê mil kampê de bane, eger ne şoxla zorê bê me divê mil kampê de. Ew bijna me lazima hûn derkevin, serê me hê lazima me derê xin, ne mavê dinewe, na kahrebê, na textûr heyne, tiştek nîne, heke we divê virde bin, heke we divê mêwe bin dilê we. Rewşa me berîn ho geleka qenc bû, rast e xweş e. Bez niha rewşa me pîstir nabî. Edîn me hûn bi ceberî ji vê kampê derkevin. Bijî me avê ser we xwe dikin. Em ê kahrebê ser we xwe dikin, em nan newe. Ece lazım cebr hûn bî çelê zivistanê li vê berfê li vê baranê hûn ji kampê biçin. û ne kemilkê me heye, ne yeqama me heye. Serêta xwedê tiştekî me nîne, heta niha em rêxîrin vê kampê. Me cînkê xwe germ kiriye. Me hêlîna xwe çê kiriye, weka van teyîra me hêlînka zarokê xwe çê kiriye. Vî çelê zivistanê kem me çû, em ê kengî hêlîneke vî çê kirin. Zivistana, heke ne zivistan be. Havî me biçane bin çiya dara. Her zindan û zindan û me Her zindan û me divê em vê zivistanê jî li vê zindanê de be. Rûniştvanên kampê naxwazin herin kampên Afadê û dibêjin bila karbidest îcaza mayînê vê kampê de wan. Me xwest ku em bi rêveberên Afadê re jî biaxivin lê nexwestin daxuyaniyê bidin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.